Ev tiştê serok pê axiftî. Partiya me dem Partî çî te de serokê dibînin. Çi pêngav nehatîn avêtin heta vê gavê. Çavê me lê ku înşallah tiştek çêbî her çar parçeyê Kurdistanê bine yek. Çavê me yê li tiştî. Bes vêca dewlet tevî neyarên me ne. Ev tiştê heke Kurd bixwe gelêk bin, tifaqa we gelêk bin, ez naxwe de her di çê bibîtin. Bes vêca hîç pêngavek Tirkiye neavêtiye. Hefsiyên me neberdayne. Çi tiştê we nekiriye ku ma keyfa me bêt, bêhna me bêtin. Em vê tiştê em bên em bihîvî ne. Îşela partiya me jî yê zîrek e, yê pê çêbûye. Ez naxwedê tiştê bişê ket texsîrê nake. Çi pê ew ê dî Bexçelî hinde tişta dibêjît bes kes pê naketin. He partiyê dî dem partiyê dî ewa vê de qebûl nakin ev tiştê Bexçelî dibêjît. Ve çavê me wê lê înşela em ne bêhîvîne em hîvîdar in. Her çar parçeyê Kurdistanê binê yek piştî hingê partiya me ye pê çêbûye partiya me dan partî. Ez na xwedê bela xwe jê vana heta tiştî çêdibît. Xwesteka me ev e gel partiya me qeset xwe bên avêtinê em jî gel partiya xwe em harîkar in bo vî tiştî çêbûnê. Xwedê pêvajoyê ewel hûn hemî serçava hatin. Ev pêvajoya bo gelê Kurdistanê, bo gelê me yê Tirka, dewleta Tirka pêvajoyeke law e, pêvajoyeke aştiyê ye. Em naxwazin hêdî kuştin û girtin û bête kirin. Em hes dikin aştî bête kirin. Yanî hêdî ev kuştine neyête kirin. Ne ji gerîla ne ji te ya Tirka aştiyek bête kirin û daxwaza me ya gelê Kurdistanê hemî ev e. Xwedê ev e sal û nîv e, berî nihe dewam şer bû, dengê tifeka bû, dengê sîlihî bû, miletê me tirsiya, biçûkên me tirsiyan, erz û heyalên me nefret dikir, vê gavê elhemdulillah ev e sal û nîv e dengê tifeka, dengê sîlihî êdî nayêt, heyalê me murtah bûye, keyfa me pê xweş e. Xwedê xwastekê me ji ewil ji Cumhurbaşkanî û bitûna burokratê dewletê em hez dikin aştiyek bête kirin, em hez dikin Hefsiyên me bêne berdan yanî efwek bête dan. Genel efwek bête dan da her kesek rehet bît bête mala xwe. Xwedê Devlet Bahçelî gelê tiştê xweş dibêjîtin ama çi pêngav çi tişt me nedîtine nehatine kirin. Îş negotine yanî mirov xweş bêjît. Însanê xweş bêjî lazim e xweş biget jî. Em hes dikin ew tişta Sayın Devlet Bahçelî gotî, Sayın Cumhurbaşkanî dibêjîtin ew tişt bêne cih. Yanî aştiyeke vî miletê me yê Tirka da çêbîtin. Xwedê xwesteka gel aşitî ye, hêdî şer nête kirin. Aşitiya yanî xwestiya gel ev e, aşitî bête kirin û efwek bête dan, ev miletê hêdî netirsît û miletê me ha Tirk bît ha Kurd bît qet ferqa me nîne. Em hemî birayê têkin lazim e em jiyarekê li gelêk biratînî rastî û duristahî bikin.